Şevanên birêz li ser biryara Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê derbarê lidarxistina xwenîşandanên cemawerî yan jî seknên nerazîbûnê li dijî siyasetên PYD li Rojavayê Kurdistanê baş radiwestin. Niha Mamoste Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKSê û yekê rasterast tevlê me dibe. Birêz Mihemed hevdema te baş be. Hûn wekû nûnerê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê we biryar da ku hûn li dijî em bêjin siyaseta PYD li Rojavayê Kurdistanê bisekin yan jî rûbirûbûyê rêveberiya PYD bibin û berevaniyê di ber mafê gelê Kurd de bikin. Di destpêkê ji me re behsa sedem û armancên vê biryarê tu bide me kerem bike. Borê ji hemî karmendên bernamecê Arkra û herwesa li guhdarên hêja re. Bi rastî tengaviya ku li ser miletê me û metirsiya li ser jiyana we û nexasim di warê jiyanê de û di warê pêtiviyê pêdawîstiyê wan heyî ku hey gihayî asteke gelkî metirsîdar, gihayî asteke zehmet û tengav miletê me di vê jiyanê de dayî şik tevlî wê jî bihabûna sotemeniyê sê çar caran hatiye zêdekirin ji berê. Û kiryarên xirab heqê miletê me tê encamdan û girtin û binçavkirina kewadirên bo dehsala di nav vî miletê de xebat kirî û xizmeta vî miletê kirî herwesa bacan li ser xelkê ferz dikin rojane bûye asteke ku civata kurdî gihayî astekî ku gelkî tengav di vê jiyana heyva kiryarên ku xirabê ku vê îdara ku bi heqê miletê me dike. Ji ber vê yekê Encûmena Niştîmanî Kurdî wekû erkekî xwe danibû li aliyê miletê xwe bisekine û piştevaniyê bike û pêdiviyê milet bi tevayî ne wekû metlebeke Encûmena Niştîmanî Kurdî ye, ne wekû daxwaza encûmenê tenê lê me ya miletê me tev dê û nexasim girêdayê jiyana Rojane ya xelkê hejar û feqîr û û vî milet vê deverê de cî heta niha berxwedane kirî ku bero tûşî koçberiyê nebûn. Ev kiryarê hen dixwazin wan jî bero koçberiyê û û û wek dibê piş û ba bibe miletê me hemî belawela bibe li her cihekî. Ser vê esasî Encûmena Niştîmanî Kurdî xwest xwe nîşandanekî bide xuyakirin ku ev kiryarê he Vê xirabiya wê û metirsiya wê ser miletê me û dijî van kiryarên xirabê ku derkeve mesela wek me gotî bihabûna sûtemeniyê ya ku her tiştî bi xwe re biha dike yanî jiyanê ji nan bigire ji nanê rojane miletê me hinek hene bi zorê nikarin nema karin ra nanê xwe temîn bikin. Ser vê yekê dijî va kiryarê hewl bê ji raya giştî re û ji va kiriya dijî vê tiştê bisekine ku daxwaza Rakirina van bihabûnê li ser miletê me bê kirin. Ser vê yekê Encûmena Niştîmanî Kurdî wekû erkekî xwe tekîd dike ku dizanî li aliyê miletê xwe her û her sekiniye û daxwaz li milet cemawer jî dike ku em siba saet pêncê esir roja înê wê xwepêşandanek her welat her cihekî ku Encûmena Niştîmanî Kurdî lê heye her cihekî ku encûmenê xwecihî lê heye hemî bajaran wê bi hev re miletê me bisekinin û nerazîbûna xwe li ser va Meselê hev di xuya kirin. Yek jê mesela buhabûnê û sotemeniyê ya diyê ew bacên ku ser xelkê ferd dikin û perê ji alemê distînin. Her wesa bo girtiya mesela binçavkirinên Encûmena Niştîmanî Kurdî û kewadirên hêja yê miletê me yê ku navdar in û naskirî ne di her cihî de û dehên sala xizmeta vî miletî kirine û xelk hemî wan nas dike, insan xebatker in. Hatine girtin binçavkirin ev e yanî bi heyvan derbas bû ser wa re heta niha kesekî yanî guhdanekî li wa tune û heta niha ti mebesta wek divê berdana wa û sebebê girtina wa heta niha nehatiye diyarkirin. Ev e tiştekî gelkî xirab e û nerazîbûneke gelkî ev e dûrî hemî şêwazê sîstemê demokratiyetê û dûrî şêwazê hemî mafê mirova ye. Encûmena Niştîmanê Kurdî dawa li miletê Kurd dike, cemawerê Kurd ê Sûriya hemiyê dike, herwesa komel û rêxrawên sivîl yên rêxrawên komelayetî yê nav civata Kurdî de ku muhawele bikin ku metirsiyê ji nav civatê rakin, bihêlin miletê me bizane ku ê 10 bên girtin, 20 bên girtin, 100 bên girtin, taliyê milet hemî nayê girtin. Divê ev cesareta het nav milet de bê xuyakirin, ruhê tehediyê û ruhê berxwedanê di miletê me de bê xuyakirin, nexastim derbarî jiyana xwe, derbarî bihêlê ku ev tiştê mayî jî got milet nav miletê xwe de bimîne, ser erda xwe, ser xaka xwe bimîne. Baş e birêz Mihemed. Te ronahê xiste ser sedemên stendina Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji vê biryarê re ku xwenîşandanên cemawerî li dijî siyasetên PYD ku niha li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne, rewş roj bi roj xirabtir dibe, derdeserî em bêjin zêdetir dibe, êş û azarên xelkê roj bi roj ji ber xirabûna rewşê zêdetir dibe. Te got jî wê sibe li tevaya navçeyên Kurdî ev xwenîşandan werine lidarxistin û birêve biçin. Li hember biryara ENKSê, PYD jî biryara qedexeya çûn û hatinê ya giştî ragihand. Yanî pirsyar heta çi radeyekê PYD em bêjin PYD biryara ENKSê weke metirsî li ser rêveberiya xwe dibîne heta ku ev biryar standiye qedexeya çûn û hatinê rabigihîne li Rojavayê Kurdistanê. Rast e ev rêveberiya he metirsiya wê ji miletê wê heya miletê metirsiya ji ber zane ku ev kiryarê bi heqê milet gihayî taqekî nema kesek tehemul dike. Ser vê yekê wê hemî bi şêwaza bixwaze teseturê bikin ser fesada ku heyî, ser diziya ku çêdibe, ser ku binpêkirina emn û anayî û terayiyê nav vî vê civatê de ji bo teseturê ser vê tevê bike, xwaze mesela yanî wek bêje yanî rê bigire li va mesela hemiya ji bo vê yekê biryara rêgiriyê û bêgiriyê re bi hiceta mesela korona korona webayekî alemiye û em tev de em hezirin û me ji xelkê re gotiye jî ti kesek bê kemame û meseleyê şêwazê şaristanî û hedarî ku miletê me xwepêşandana hebike ew xwepêşandan ne binpêkirina sîstemê ku ji bo siheta xelkê û ji bo xatirê ew bilakis em gelkî xemxwarê ku civata me silamet bimîne lê em ne şêwazekî ku weko îdarê teseturê li ser fesada xwe û teseturê ser diziya xwe û teseturê ser kiryarên xirab bê kirin. Baş e Birêz Mihemed yanî banga te ji bo gelê Kurd ji bo beşdarîkirinê di xwenîşandanên cemawerî de ku sibê werin lidarxistin çi ye? Em bêjin heta çi radeyekê xelkên Rojavayê Kurdistanê amade ne ku derkevin cadeyan û rûbirûbûyê rêveberiya PYD'ê bibin û vî sînorê tirsê bişkînin? Rastî civata Kurdî civateke di astekî siyasî de baş bilind heye û astekî me pê piştevan heye û me pê bawer e ku miletê me kare şêwazekî berxwedana xwe bike û kare dengê xwe bigihîne û kare nerazîbûna xwe bide xuyakirin ji van kiryarê hey xirab. Û tê xwestin ji hemî komelayetiya hemî miletê Kurdê Sûriye her wisa komelên civakî û rewşenbîrî û partiyên siyasî tev de ku xwediyê nêrînek xwe bin û helwêsta xwe bidin diyarkirin, cesaretekî bê fêmki bê xuyakirin, ew cesareta he ku li ser miletê me karibe encamên baş bide û mifayekî bigire ku ji ber ku eva he pêtiviyekî gelêrî ye ji bo milet tev de yî, ji bo yanî ji bo xelkê tev ye, ji bo jiyana Milet tev de ye, ne ji bo partîkê, ne ji bo Encûmena Niştîmanî Kurdî ye, ji bo pêşeroja vê mintiqê, ji bo emn û aramiya vê deverê ye, ji bo xelkê xelk zêde koçber nebin û tehcîr nebin, ji bo xelkê koçber karibin vegerin, aramîk bê xuliqandin, encûmen ev karê he ji bo xizmeta vî miletî tev de ye. Baş e birêz, eger em îhtîmalekê derin ku ev xwenîşandanên nerazîbûnê armancên xwe bi cî nanîn. Karnameya ENKS'ê di rojên bê de çi ye? Ji bilî xwenîşandanên cemawerî, seknên nerazîbûnê li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Encûmena Niştîmanî Kurdî ser hemî astê siyasî, astê siyasî û diplomasî û navdewletî her wesa rêxistinî di hundir de her wesa cemawerî ser hemî asta xebat dike ji bo miletê me di vê qonaxa de yekgirtî be civata Kurdî yek alî be ku miletê me yek helwêst be berxwedanê li ber xwe de bike ser ji bo wê hebûna xwe li ser erdê karibe mafê xwe biparêze pêşeroja Sûriyê de rolek wê hebe. Belê zor spas ji bo yê endamê destê serokatiya ENKS'ê birêz Mihemed Îsmaîl îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.